Li Rojavayê Kurdistanê revandina welatiyên Kurd ji aliyê grûpên çekdar ve berdewam e û li hember serbestberdana welatiyên sivîl hereyên pir zêde têne daxwazkirin. Li gundê Basûtê yê ser bi navenda Efrînê ve grûpeke çekdar welatiyekî Kurd li ser rêya sereke ya Efrînê û gundê Turindê revand û berev cihekî nediyar vebirin. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di raporteke xwe de Şemiya Borî dazanîn ku grûpeke nenas welatiyê gundê Basûtê bi navê Elî Zekî Betal yê 38 salî dema berê xwe dida karê xwe revand. Heman rêxistinê amaje kir ku welatiyê Navûrî dema birayê xwe re ji gund berê xwe dida karê xwe li Sûq El Hala Efrînê nêzîkî kargeha Xertûman heta rawestandin û revandin. Welatiyê Kurd Elî Zekî Betal xêzandar e û bavê sê zarokan e. Li hemberî serbestberdana wî perej malbata wî hatine xwestin. Lê li gorî heman jêderê ku hîn kojmeyê pereyan nehatiye diyarkirin. Her di berdewamiya binpêkirinan de derheqê Kurdan de termê du welatiyên Kurd ji gundê Şêx Ehmedî Racwê li nehê Hezîranê de hat dîtin. Her du ciwan yê bi navê Ebdo Şêx Ehmed û Henan Henan bi şêweyekî hovane hatibûn şehîd kirin. Piştre xuya bû ku ji aliyê çekdarên Şamiyê ve gef bi wan dihatin kirin ji ber ku baceyên li ser wan sepandî redkirin bidin çekdarên Cebha Şamiyê lewma tiliyên tometê arasteyî çekdarên Şamiyê ne. Ji bilî wê yekê kiryarên nemirovî rojane tên encamdan. Mabes jê li gor welatiyên Efrînê da ku Kurdên li herêmê mane dest ji mal û warên xwe berdin û li şûna wan de Ereb û malbatên çekdaran werin bicî kirin.